جخامەیا منرە جخامێرە من گۆتی ئەی خامەتیژ لەسەر ڕوویە کاغەز بقێرێن و قیش دە فەرمانێ رابەت و چاک و چەلەنگ لە کوردان بقۆرە بە هاوار و دەنگ دەوێ کۆت و کوردان ji xew rakîzû ji ba min ji wan tu bikî arezû bibêje ku her kes bi min bûn mirov di qada xwe de hûn tenê mane hov erê xameya nav şîrîn û şîrîn ji ezman te girt ta gihîştî zemîn buhayê te arzane sê çar firing tu çêtir ji top û ji tang û tifing çi dermanê top û tifinga ye rev bi derman birînên te nayêne hev bi te ez nijadê xwe hişyar bikim bi carek li cenga neyar kar bikim bi top û tifing û bi tang û şinar ji hawîr bi hev re herin serneyar li pê wan biqorin bi halan û hay ji ber me ku bişkên bi ay û bi way ji sînor û qada xwe derbas bikin ji nû ve hemî kes me xweşnas bikin bibî yek dilovan ji kurdan serek li wî tim bibin komsed û neh gerek ji wan çend mirovên ku zana û jîr vejêrin ji bo me bibin xweş wezîr li her gundekî çê bikin xwendegah ji wan derkevî leşkerê xweşpenah bi xweş xwan biqîrin dilê ateşîn li ser her derê al bikin baweşîn li min xort bibin kom bi dil paqijî serê wan ji gewher bihêlim tijî ez ê oleke pir ji wan çê bikim ji bo ez di wê de ewan rê bikim bi rastî bi hev re herin wek bira menêrin li nav û li gund û pera heçî ku di roja welêt rakevî ji ser text divê ew bi xwe dakevî bizan xameya nav ciwan û ciwan ku îro menîne tu nav û nîşan eger kurd nebî serbilind û firaz ji bo me çi hêjane şadî û naz wekî ku me gotî eger wa bibî ji nû mêrhemî kurd bi te şadibî bi xan û sera de tu şêrîn dibî li sînga ciwanan tu şêrîn dibî bes e xameya nav şîrîn û şîrîn ciwanim ji bo çi ceger bûye xwî